Belê temaşevan hêja her li ser vê mijarê niha ez ê biçim Stenbolê li gel Fuad Elîko endamê Desteya Danûstandinan ya Opozisyona Sûriyê niha li gel min ê dema te baş be mamoste Fuad. Mamoste Fuad hin dezgehên ragihandinê belav kiriye ku serê meha bê wê Kongrê Cinêfê careke din dest pê bike. Çi agahî li cem te hene li ser vê yekê? Spas. Li gor agahiyê li cem me hîna tu biryar nehatî stendin Kongrê Cinêfê di dest pê bike di serê meha bê. Bes serê meha bê de ew ê civatek Sûrî, Rûsî û Amerîkî û Yekîtiya Netewî û Melmitehîda ew ê li Cinêfê rûnên guftûgo bikin ka Karin dozê bikin dest pê bibe dîsa guftûgo yan na. Îro li Amerîka rûniştine hêzê hevbendiyê bi hevdû re wezîrê derve û ê bi berxwedanê li Washington rûniştine û ew jî vê mijarê guftûgo kirine ew ê çawa bikin. Lê ew ê li ser doseya Di nabêna Rûsya û Amerîka de li ser wê bisekinin agirbestek berfire pêk bê û dewamkirin û her tişt jî tevî teyarê rejîmê jî firokê wê di bin kontrolê de bin û êrîş berdewam bibe bi rengekî teybet li ser DAIŞ û Eniya Nesra. Ev xalana baş guftûgo bûne di nabêna Rûsya û Amerîka de, lê hîna jî jê re divê heger gihaştin nerînek hevbeş di vî warî de û belkî ew bişînin dû dewletê ew 17 dewlet û Yekîtiya Ewropa û Camîa El Erebîye û Umul Mitehîda bi hevdû rûnên û dû re mufawedat dest pê bikin. Heger negihên tiştnî teybet bê guman ew ê tu dest pê kirin tune bin. Baş e mamoste Fuad wek winha di nûçeya me jî de hat, Wezareta Derve ya Rûsyayê ragihand ku wê hefteya bê de civînek ji pisporên leşkerî yên Rûsî û Amerîkî wê werin lidarxistin, wê civînek were lidarxistin ew jî ji bo gengeşekirina rewşa Sûriyê. Baş hûn çawa li vê civînê dinarin? Narîna we de gelo wê hemahengiyeke leşkerî were dirûstkirin ya na? Ji xwe civîn ev e yanî civîna çê bibe ew ê nabêna Rûsya û Amerîka û Umel Mitehîda çê bibe û ew ê civînek pisporî be reşikek hatî avakirin di nabêna Rûsya û Amerîka de hîna gelek xal pêwist in gil ser bisekinin ew bi dawî nehatiye. Ji ber vê yekê ew ê rûnên berdewam bikin. Amerîka dixwaze berî hilbijartinê rêçekê ji rewşa aştiyê di Sûrî de bê danîn. Lê gelekî bi lez di vî warî de. Ji ber vê yekê şand dû wezarayê derve û ê berxwedanê li Washington Îro rûnişt ew jî civata wan gerek bi dawî bê îro di vê mijarê de kar û ber dikin. Eger negihên Rûsya û Amerîka nerînek teybet ew ê tu guftûgo çênebe di vî wadî de. Baş e mamoste, ev civînên ku niha li ser astê navdewletî têne kirin ji bo rewşa Sûriyê bê ku opozisyona Sûriyê tê de beşdar be tu çawa li vê yekê dinare? Opozisyona Sûrî berî sê rûya bi dawî kir civatê xwe li Riyadê û biryara xwe jî da, got bi zelalî tu nerînê nû li cem wê tune ne, ew bi çareserkirinek siyasî re yê, ew çareseriya Ge ciyê Beşar Esed tê tune be û bi guhertinek siyasî re yê ne bi rengekî wek dibê ge Beşar dibêje islah siyasî. Nerîna opzisyonê heta anha nefsa eyna nerîna berê yê lê mijar gelekî germ bûye di dan û stendinê de wek min destpêkê jî got Emerîka dixwaze eceleyê dixwaze bigihê peymanekê. Di rewşa Sûrî de û di çareserkirina pirsgirêka Sûrî de berî têkevin warê hilbijartina xwe ji bo ku karibin Obama û hevalbendê xwe karibin alîkar bin bi Hillary Clinton re bêjin Amerîka bê leşkerekî xwe bişîne Sûrî karîbû rêçek ji çareseriyê re bidîtaya. Ji ber vê yekê gelek dextê dike di vî warî de. Heya kîja derecê ew ê ciyê xwe bibîne ev jî hîna ne zelal e. Lê opozîsyon tu nerînê wê yî nû tune ne, eyna nerînê berê ne û di wî warî de kar û berê xwe dikin. Gelek spas ji bo mamoste Fuad Elî ku endamê Desteya Dan û Standinan ya Opozîsyona Sûriyê gelek spas me dixwest em bêhtir bi te dirêj bikin lê dema me nîne zor spas e.